Şanogerek Amedî ji bo ku debara xwe bike ava fekiyan difroşe. Gencek 12 salan li bajarê Îstenbolê dimîne û lîstikvaniya şanoyê dike. Di gelek lîstikên zarokan de lîstiye. Piştî demek ji kartê dûrxistin. Ji bo wî vedigere bajarê Amedê û dest bi firotina ava fekiyan dike. Vêga li ser kolanê li quncikekê de ava fekiyan diviguşe û difroşe. 12 sene tiyatroda uğraştım, devlet tiyatrosunda. Min 12 salan şanogerî kir. Bi salan li Stenbolê gelek lîstikan da min rol girt. Bi taybet di lîstikên zarokan da min dilîst. Ez ji şanogeriyê hez dikim. Berê min him şanogerî dikir, him jî ava fekiyan difrot. Lê niha bu karê min ê sereke. Bir de hayat bağlarında da çalıştım. Çok zorluk yaşadım orada. Anası mecbur Diyarbakır'a döndü. Şanoger henar ji sêr tetîne bi ava pirtûqala tevliyev dike û difroşe. Şanoger dezgeha xwe li ser kuçeyê dadîne û dest bi karê xwe dike. Şanoger di rojê de 400 lîre bi dest dixe. Vê perê jî xwe xwedî dike. Zaten herkes grip olunca mecbur satıyoruz. Herkes en güzel ilaç bu. Ez karê firotina ava fekiyan jî dikim. Ji bo tendurustiya mirovan zor bifeyde ye. Herî zêde di demsala zivistanê da difroşim. Ez ezebim dixwazim bizewcim. Lê bi vî şert û mercan zewaj jî pir zehmet e. Geçme daha zor oldu. Daha evlenmedim, bekarım hem de. Şanoger amaje bi wê yekê dike ku heger derfeta wê heba wê berdewam li ser şanoyî biba. Lewra dibêje şanogerî ji karê cur bi cur bi kêf û balkêşe. Bes carna derfeta jiyanê mirovan mecbûrê karên din jî dike. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amet.